Kurd dibêjin bedewî nayê veşartin. Bedewî nayê veşartin wata wê ew tê li ser xweşikbûna pîrekê yanî pîreke ku xweşik bê, bedew bê ti carî nayê veşartin û watek nê jî tê li ser li ser zilama jî tê ku zilam ew zilam ew xort bê guxtanî aqilkî vekirî bê pêşketî bê wa bê ew jî tê bûyê watayê tê tê çîkirin yanî ev in yanî. A herî pir jî bi xweşikbûna bedewbûna pîrekê tê yanî. Belê. Ser wê rast ji xwe nayê veşartin. Nayê veşartin. Yanî wek min û te pismamê delalî wek min û te em tên veşartin. Em tên veşartin erê belê. Bes belkî belkî tu bi aqilê xwe bi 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 zanebûna xwe bi exlaqê xwe tu nayê veşartin.